Welatiyên Amedê yên ku nêzîkî navçeya nav Sûra Amedêne operasyona qedexeya derketina derve ya li ser navçeyên Bakurê Kurdistanê li ber barîqatên polîsan ji bo enartî nirxandin. Esnafên nav Sûrê dibêjin iktidara AKP li ser Kurdan bi operasyonan dixwaze qetliamek pêk bîne. Kürt çi dixwaze? Kürt özgürlüğü xwe dixwaze, öz yönetimê xwe dixwaze. Yani dixwaze ki hakkı wan bide. Başka çi bixwaze? Ama Kürt pırtış naxwaze yani. Kürt hakkı xwe dixwaze, başka tişkî naxwaze. Evet. كرد شد خاصر كرد دعوة حقي خد كن أوج نوالي هاد مخيم ماليا كرد أمدون دعوة حقي خد كن أمدون برا دفج ما برد في ظالمية باش تستري متكن بو حزار صار في ظالمية تستري متكن من حياة كي قبيا وبالناس من جوارا من كولا من جوارا بس هيجي Li gor welatiyan daxwaza gelê Kurd aşitiye. Lebelê iktidara AKP dixwaze Kurdan têk bibe û li ser gelê Kurd desthilatdar be. Esnaf ji aliyê rewşa aboriyê dibêjin, rewşa Bakur ber vî nebaşiyê ve diçe, ji ber wî jî millet koçber dibin. نقول دولة ما ظلم كحقارات كم أم طالان كو أم كشتن خاني ماني مدابر توبو روكتان تشكي كردارا پر ظلم وحقارات به Evan operasyona psikolojiye kadar sarsmış kiriyem ne karın armalı em perişan bu ne em nağazın bir savaş ederi insan pırmırın insan yazık Türkiye'yi benzetmiş Suriye'de şu anda Diyarbakır Kobani yaşamıştı ki em nağazın bir şer ederi bir şer biraz şeytan özlem ederi halk perişan halde avale matiye Cemal'a cilan edibe em perişan bu ne em ne kan seri hoş der bederxin ارزو عياني وانتم كدنا لو دسو بيات شيء يعني انا متغاظل كي سلحقي جيبه نابرا دين اسلام دافق اوكي بيت بارش بخاطر جتر يا ويك بون جنابه تشكي حسب حسب برا بارش جيبه بارش بار Welatî dibêjin divê hikûmet daxwaza gelê Kurd bibîne û li gor ya polîtikaya xwe bimeşîne. Bi kuştinê ev mesela naye çareserkirin. Ji aliyê din ve jî qedexeya navçeya nav Sûra Amedê kete roja xwe ya 22 Sevda Kaplan, NRT, Amed.